Spas Omer, em li vê derê ne li kampa Kuştepene ya koçberên Rojavayê Kurdistanê. Programeke taybet îro em çêdikin. Programeke di vê programa me de nexweş amade bûne, nexweş hatine ji cihên gelekî dûr hatine. Me doktor anîne vê derê, berpirsyarê tendirustiya Hewlêrê ku gelek tişt di dest wî de ne li vê derê mîvanê me ye. Doktorên Rojavayê Kurdistanê hejmareke mezin e ku li vir in. Bêhtirî 120 130 doktorên Rojavayê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê dimînin. Gelekan ji wan eyade vekirine, gelek ji wan xwediyên nexweşxaneyan in. Li vê derê me kirine mîvan. Me xwest li vir doktor û nexweş li hember hev bin, bi hev re bin, derdên xwe ji hev re bêjin, doktor derdên xwe ji rêveberê tenduristiya Hewlêrê re bêjin, gelek problemên wan hene, gelek muşkileyên wan hene. Her wiha me xwest nexweşî li vê derê bin, gelek nexweş hene li vir, derfetên wan tune ne, îmkanên wan tune ne, pereyên wan tune ne, bi rastî jî gelek muhtac dibin ku doktorekî bibînin, bikaribe dermanekî ji wan re peyda bike. Hinek neçar dimînin vegerin, vegerin cihên dûr. Emeliyatên giran bêguman ji wan re lazim in. Li riyekê digerin, riyekê nabînin, perîşan bûne. Me jî weke Rûdawê me xwest em vê programê çêbikin, belkî em bikaribin bi riya vê programê alîkariya wan nexweşan bikin. Gelek ji wan nexweşan jî dosyayê xwe, raportên xwe bi xwe re anîne ji cihên dûr weke ku min got hatine vê derê. Spas ji bo rêveberiya kampê jî ku alîkariya me kirin û me xwest xwestin bi vî awahî ji me re alîkar bin. Spas ji bo rêkxistina Qendîl ku nexweş ji me re peyda kirin. Em nexweşan digerin. Rûdaw ne tenê nûçeyên siyasî pêşkêş dike. Her wiha bi vî awahî em dixwazin bi rengekî ji rengan alîkariyên însanî jî pêşkêş bikin. Berî her tiştî doktorên ku bûne mîvanên min gelek doktor hatine. Lê hinek doktor me xwest biaxivin vê derê gelek mişkileyên wan jî hene bêguman. Doktor İbrahim Abbas doktorê daxilî ye yê nexweşiyên daxilî. Doktor Fewaz Eyo xwediyê nexweşxaneyê birêveberê giştî yê nexweşxaneya Şîfa ku piştî hevala me Şîfa şehîd ket navê nexweşxaneyê kirin nexweşxaneya Şîfa Şehîd Şîfa. Birêz Nadir Sadûne birêveberê kompleks yan jî komelgeha Amerîkî ya tenduristî û Doktor Diyar İbrahim doktorê çavan e. Birêveberê giştî yê tenduristiya Hewlêrê Doktor Saman Berzencî jî mîvanê programa me ye. Hûn hemû bi xêr hatin. Gelek doktorên me yên li vî alî jî doktorên me hene, hûn jî hemû bi xêr hatin. Spas ji bo xelkê kampê ewana jî li vê derê Mîvanê me ne nexweş li vê derê ne. Hêvî dikim ku bi riya vê programê em bikaribin alîkariya wan nexweşan bikin. Yani hem pirsgirêkên doktorên me yên li vê derê hene, gelek mişkilên wan hene, hûn belkî nabînin. Gelek problemên nexweşan jî hene, her kes nikare derdê wan bihese. Belê, ez dixwazim berî her tiştî Ji doktorên me yên Kurdistana Rojava bipirsim. Pirsgirêkên wan çi ne? Mişkileyên wan çi ne? Mişkileyên wan li gel nexweşan çi ne? Mişkileyên wan li gel rêveberiya tenduristiya Hewlêrê çi ne? Ji Doktor Fewaz Eyo dest pê bikim. Bi rêveberê giştî yê nexweşxaneya Şehîd Şîfa Doktor bi xêr hatî dîsa dibêjim. Dixwazim ji we bibîsim li vê derê hem weke doktor hem jî weke nexweşxane bi kurtî mişkileyên we çi ne, problemên we çi ne ji xwe til kêleka rêveberê giştî yê tenduristiya Hewlêrê Doktor Saman jî rûniştî hema dikarin nava xwe de jî hel bikin pirsgirêkên we eger hebin. Kerem ke doktor. Gelkî spas û ez berî giştî Ez şukra vî miletî dikim ê em dil û can bi hevdû re ne. Tenduristiya wan tenduristiya me ye yanî û berî gişî bi navê wa hema ez şukra Serok Mesûd Berzanî dikim ê hemî hurriyet da me û hişt warê dinyê hemî li ber çavê me fire bibe û bilexes Doktor Saman rêveberê ne ê Hewlêrê tenê ê Rojavayê jî ji ber dest bi dest me heme tişt ava kir heta wextê tewar çêdibûn Wextê DAIŞ hicûm dikir, ez derma diçûm, min berê xwe saman li wir dî. Rokê min got belkî zora wî bibim, bes xuya yî weznê ji min siviktir e, ji ber wilo zora min dibe. Berî te xwe digihand nexweşî. Berî xwe me digihand. Hemî miletê me di warê tenduristiyê de ille zehmetbûn heye. Em ne li xwe dinerin ino nerînek penaber. Heqîqeten kes penaber tune ye. Bi Xwedê nexweşxana Şîfa bê minet. û bê tişt ne a Diktor Fewaz Eyoyî ez rêveberiya wê dibim teban belkî kek Saman xweşik wed'ê vê xestê zane. Xestak bê hidûd e. Bes heme îmkaniyat li ba me ne wek heme derê dinyê yê. Wê nexweşek İmkaniyetê teqenî tune ne li cem. Teqenî ecîze heme giş mutewefir in yanî. Xem nake. Em emrê vê xestê bû du sal. Va du sala mû ez nabêjim ino wela Diktor Fewaz hemî ev biraderê min nexist Diktor Seed, Diktor Kawa, Diktor Brahîm Ebbas, Diktor Beha hema dest bi dest me ava kir. Rokê ji roja wextê teqîniya bajarê Hesekê çêbû. Şehîdê me pir bûn, birîndarê me pir bûn, hemî xeste hatibûn girtin. Rabû nîvê şevê saet dido ez hatim nexweşxana Şîfa, min dî Doktor Saman Berzençî berî min li wir e. Min got xêreke ku got birîndarkî we heye, got va me anî me îro bi resmê emanetê bidin we, hema em karibin menfesa Çi ji we re lazim e doktor? Ez ke Doktor Fewaz e, penogram a herî tenduristiyê dinyê de tişt tune ye. Hinek halatnî hene miletê me jî derna çavkî biçûk li tenduristiyê dinerin. Exlebê wan wê bên wê bê wellahê ez ê çim Ewropa. Xêr ya bo ka teqrîrekê binivîsî. Ez nehatime. Ji mir bêj bê mualecan bik ser sera û ser çava. Hemî îxtîsasat mutewefir in. Belê belkî me dest bi xestê kir bi îyadakê îro em bi 16 îyadê hemî texesusata tê de ne. Saman be welekek Wezîrê Tenduristî Doktor Helkewt saeta wî xweş û em gelkî şukra wî jî dikin. Ew jî wek birakî pî pî em hemû tiştî ava dikin yanî. Hûn bi rehetî şadê we tên tedîl kirin û Mersela tedîlê ev penogram vekin bi kêfa xwe dikarin doktoran bidin. Gazinek me tenê ji wan heye. Ev yanî ev rehet ev hemû tişt. Tedîl ev sistêma dinyê tev dîwlo ye. Tê here wê fehsê ji te çêkin, tu xerc bî tê eyada xwe veke. Ke nexweşxane ez îro bi hevîm û bi recan bera sed nexweşxaneyên Rojava çêbibin li hundirê Kurdistanê. Ev kempaya mani tune yî îro tixtorê me dest bi dest mesela va Doktor Saman jî li kêleka min e em karin vê mişkilê hil bikin. Îro me qesîmak erd da viya ka xeyo bera hezar mitrê erd bidin xortê me bera nexweşxanekê dumnê kempê çêkin. Ji bo hala wîladê Ji bo hala teware, ji bo meselen ev tûpişk û mar û mamer, ji bo ana meselen em ketin ber warê havînê îshalat ma îshalat hene, nexweşiya kulê ra hene. Belê. Ez em ê werin ser ma meselan bêguman li yanî dixwazim werim cem kek Nadir Sadûn birêveberê komelgeha yan jî kompleksa mucema tibbî Amerîkî min bi qasî ku ji doktor Fewaz Fêm kir yanî tu pirsgirêkên we ên cidî tune ne li vê derê. Hûn hûn weke meselen gelek doktor li cem te kar dikin, tu rastî tu pirsgirêkên bîrokratîk tibbî li vê derê tên hûn ji alî yanî hikûmeta Kurdistanê ve. Spas bo hemû mêvanan bo cenabê Doktor Saman bo hemû doktoran bo xelkê kampa Pişteva. Ême wekî îdara Komelgehê Emrîkî Pizîşkî 2016 me biryarek da. Min û projekî pizîşkî di nav Hewlêrê de. Bi rastî hindek esbab hebûn hiştin em fikir bikin û projekî pizîşkî di nav Hewlêrê de bikin. Yekem şit li ber hejmara mezin a penaberê me xelkê Rojavayê Kurdistanê li wê de bûn. Duwem tişt me gelek da gazin didîtin xelkê gazin dikirin ê nav kampa. Ino mustewsefatê di nav kampa de imkaniyatê wanî mezin tune ne. Bin îşrafa hindek munezemat de ye. Hikûmet gelek dexit ser hebû. Munezemata îdara wa mustewsefata dikir. Textor zor lê tune bûn. Dewamê wana kurt bû. Gelek halat hebûn. Ne exissaî bû ê îlaca wîna dikir. Kabira muana wîna nexweşa wînî dil hebû. Di heb didanê dê kêm bû. Kewadirê wana nebûn. Tişkî dî jî gelek dextorê mixabin. Mixabin gelek dektorê Rojava hatin. Îyadê taybet vekirin, çi nexweş dihat dev wana mualecayî dikirin. Ixtîsasî yî ba ixtîsasî yî neba. Bes ji bo wê muayena xwe keşfiya xwe wergire. Ma inu bîkûn dektorê ixtîsasê lazim tenişt wî. Li îyada tenişt wî yê tehwîlî nedikir. Fe em wek îdara Cemeyê Emrîkî li Hewlêrê me çi kir? Me zîyatir eded dektorê Rojava me dan hev û me mucemeyek dirust kir. Ziyadtir haliyen teqrîben 29 dektor li Mucema Tibî Amerîkî dewam dikin. Hemû muxtes in, pispor in. Hemû îxtîsasî û her yek zî îxtîsasî wî cuda yî. Yanî nexweş daxilî Mucema Amerîkî dibe, family doktor heye li reception dewam wîna îxtîsasî wîna bes nexweş bê jê pisyar dikin mişkilata bi zebit çi ye. Tehwîlî textorê ê mezbût dike. Yanî kavrak bê bêhna wî çike tehwîlî ê sidriyê dike. Bizan mişkila dil tehwîlî dil dike. Her nexweşek dire ixtîsasê ê jêr lazim bidebit. Û fî hal xeletek li xwarê çêbû, çû cem dektorekî. Dektor dî debî tehwîlî dektorekî dibike, muayena wî keştiya îna perê wî na didêyê, dibê kerem bik her cem dektorê cîranê me ev aîdê min ye. Felhamdulillah ziyadtir li 29 heta 30 dektorî eyadê wana li dev menin. Gelek Muşkilê wan tune ne. Na na muşkilê wana muşkilê wana tune. Na na muşkilê wana ebeden tune ne. Hindek tiştê besît hene. Em hez dikin wa cenabê Doktor Sama jî hazir em dawekariyê lê bikin. Gelek nexweş hene kak Dilbixwîn tên pêwîstî emeliyatan e. Tamam gelek jê xelkê kampa û xelkê nav Hewlêrê jî. Tên pêwîstî emeliyatan e emeliya wîna 20 werqey 15 werqey. Gelek li vê derê hene jî gelek li vir hene. Pêwîstiya wan wê be emeliyatan hebe. Em ji aliyê xwe em îdara mucema tiştê lazim di hundirê mucema de em ji war dikin. Muxteber cem heye, eş'a heye, renî mixnatîsê heye, CT scan heye. Tiştê wisa em karin pera ji wa wernegirin û em wernagirin jî. Adeten ku yek tê dev min îdarê dibê pereyê min tune ne ez tehlîla çêkim mustehîl ez wî vegerînim û ez musteed im. Kese belkî hinek ekîd hatine dev min mûlo kiriye. Ev yek a didwa dektor ew jî musteed heqdestê xwe ê emeliyatê wernegire. Bes xistexaneyê me tune ne Got yanî xistexanê ehlî ne em nikarin dextê li wa bikin em bêyaxî perê emeliyatê xwe wernegirin. Doktor Fewaz teqsîr nake. Hindek emeliyat hene li dewî çê dibin hinek emeliyat hene li xistexana wana çê Em darûrî divê em biçin xistexanên ehlî mutetewir. Fe ew dawakariya me perekî zêde jê re lazim. Perekî zêde jê lazim e. Dawakariya me Doktor Saman û tensîxek di nav me de hebe em ke ev mucemaatê tibbî ev nexweşxanê ê Rojava Tensîqek nav me dihebe bi cîhetek resmî re û cenabê dektor nexweşek me heye pêwîstî wê emeliyatê ye em hez dikin dektor ê me be û mewad jî ê me bin bes yaxî em nav xistexana hikûmî dibikin û paş tewaw bû pêwîstî înayê muşeddedê Doktor Samal vire wê pêwîstî înayê bû di nav xistexana hikûmî dibîne. Kak Nadir gelek spas ez werim cem Doktor Nadir piştre ez herim cem Doktor Saman û kek diyar tu doktorê çavanî Gelekî diçî derva tê li derva namînî her tê li Kurdistan dimînî. Tu wek doktorekî çavan gelek kesan problemê wan çavan hene bi rastî jî îmkanên wan tune ne, derfetên wan tune ne û hûn li vê derê çi çi rastî çi pirsgirêkan tên? Spas kak Dilbixwîn. Mişkîle îxtîsasê çav piçkî cuda ye ji îxtîsasatê din î tibî piçkekî îxtîsasekî Deqîq e, îşê wê hemû bi echîza ye, teklîfê wê zor in. Heta li ser textor jî wexta dest bi îşê xwe dike teklîfê wê gelek zor in. Muşkîlê çavan cem gelek xelkê me hene. Heta em karibin em musaedekê bikin yanî em bêjin mewdûê canêbekî ilmî em bêjin yanî wekî te got tu jî dizane her çend heyva ez diçim Ewropa ez dibînim ka çi heye çî nû heye emeliyat bin mewadê nû bin teknîkek nû be çêdibe ji vî mewdûî re ez dibînim yanî heta li Li Denîmark be, li Swîd be, li Elmanya be, li Îtalya be. Bes muşkîle li vê derê mewdûê teklîfê li ser xelkê. Yanî gelek nexweşê me hene hedekî kêm heye dikare ji wan re alîkariya wan bike. Yanî ana nexweşek me heye vayî li tenişt min e jî. Ev nexweşa me ev bû fetrek ez mualeca wê dikim. Muşkîlak di qereniyê çavê wê de heye. Heta ez karim ez musaedayê dikim. Rehet bû ji nexweşiya çavê xwe mişkîlatê de. Bes mişkîlek ji piçûkanî re pê re ye, merkeza qereniya çavê wê xera bûye, divê tu qereniyê biguhere. Em qereniyê dawet dikin ji Emrîka. Heqê qereniyê bi tenê her qereniyek bi 18 wereqe ye. Ev hîn te tiştek 18 wereqe yanî 1800 dolar. Yanî te hîn tiştek nekiriye ji nexweş re. Uca mewadê îstimal dibin di emeliyatê de û benca am tu ji nexweş re dike û yanî teklîfe zor dibe li ser nexweş. Ev muşkîla han gok ji nexweş re ji alî emeliyata de çi emeliyatê zehmet li dinyayê hebin em li vê derê dikin. Belê. Ez ê biçim dem Doktor Îbrahîm Abbas ku doktorê daxilî ye. Doktor te gelek piranî kesên ku nexweş in muşkilê wan e ku girêdayî yanî girêdayî te ne dibe ku nexweşên te bin. Tu tu çi pirsgirêkan dibînî, çi mişkilan dibînî vê derê? Mişkilê me berî giştî spas ji we re, ji tîma Rûdawê re û spas ji kak Saman û cemawerê we re. Nexweşê me ixtisasê min qelbiyê yî. Nexweşê me pirê wan nexweşiyê wan muzmin in. Dextê, neqsterûyê qelbiyê yî. Vana ji nexweşiyê muzmin in. Îlacatê wan berî giştî muklif in. Îlacê wan gelkî buha yî. A di de nexweşê neqsterûyê ê herî pir in. Netîca vê stresa miletê DAIŞ'ê gelekî pir bûyî nexweşiya neqsterûyê. Pirsgirêk di vir de yî teklîfa wê gelekî, îlaca wê gelekî giran e. Berî gişî qestere lazim e. Nexweşê nexster wê qestere jê lazim. Qestere gelekî giran e ser nexweş. Bi çi qasî qestere? Qestere li nexweşxaneyê taybet 5 oreqayî. Li sentera dil 300 hezarî. Lê tevûlo jî giran e. Lê giranbûn ne di qesterê de yî. Giranbûn di stênta de yî. Ev nexweş bi hacetî stênta bi stênt gelkî wiha ne. Gelkî muklif in. Yani a herî kêm li sentera dil a erzan a herî kêmtirî gişa 800 hezarî stênt. Nexweşek heye cara du stênt, sê stênt zêr lazim in. Gelekî giran dibe ser wî. Carna imkaniyata îlaca dewayî tune yî mesela îlaca tedaxulî jêr lazim e. Ev pirsgirêka me ji alî qelbiyê de. Ew îlaca dewayî jî gelekî buha yî. Îlacatê wê jî buha ne. Ew jî got. Hûn dikarin hemû emeliyatan li vir çê bikin, emeliyatê dil? Na. Nikarin. Na. Teknîk tune yan sebeb çi ye? Teknîk tune. Aha. Teknîk tune. Teknîk. Baş e. Ez ê werim cem Doktor Saman. Doktor te bihîst gelek mişkilê doktoran girêdayî te ye, mişkileyê nexweşan jî girêdayî doktoran e. Belê spas kak Dilbixwîn, spas bo bernama girînga. Ema eger bigerênەوە سەر مێژووی ئەو خوشک و برانی کوردانی ڕۆژاوا لە ڕاستە ماوەی چەند ساڵێکی زوو تاکە تاکە و خێزان دەهاتنە هەرێمی کوردستان بەڵام ئەوەی کە بە لێشاو خوشک و برایانمان ئاوارە بوون و هاتنە هەرێمی کوردستان من کە لە بیرمە لە پازدەی هەشتی پازدەی ئابی 2013 بوو کاتێک کە خێزانەکان چەند ڕۆژێک و چەند شەوێک لەسەر لەسەر ئاردی و لەسەر ئەو خاکە بە هۆی تیمە گەڕۆکەکان بە ئەمبولانس و فریاگوزاری خێرا بەڵام دواتر ئێمە وردە وردە برەومان بە بە خزمەتگوزاریەکانی تەندروستیدا چونکە خزمەتگوزاری تەندروستی لە هەموو بەشێکی تری خەدەماتەکانی تر گرنگترە بۆ خوشک و برایانی ئاوارە و ئەو کەمپانەی کە ئاوارەکانی تێدایە بە تایبەتی ئەوەی کوردانی ڕۆژاوا ئێمە لە چوار کەمپی نیزامی و هەموو خوشک و برایانی ناو شاریش نیشتەجێنە و لە یەکەم ڕۆژەوە ئێمە بە ئەرکێکمان زانووە کە خزمەتگوزاری بۆ خوشک و برایانمان زۆر زیاتریش وەکو هاوڵاتیانی خوشک و برایانی ناو شاری هەولێر حسابی بۆ بکرێت و ئەمە بڕیار و ڕاسپاردەی بەڕێز جەنابی سەرۆکی هەرێمی کوردستانە کاتێک کە پێشوازی لەم ئاوارە زۆرە کرد و بەڕێزیشیان سەردانی ئاورەکانی کرد لەوێشەوە دووپاتی کردەوە. بۆیە ئێمە هەردەم هەوڵمان داوە بە باشترین خزمەتگوزاری و بە بڕوای ئێمە دەتوانم بڵێم لە دوو لایەنەوە هەندێک گرفتەکان بەدەر دەکەی خۆی ئاوارە لە ژیانێکی مەینەتیە یعنی هەر لە ڕووی دەروونیەوە ئاوارە کاتێک هیچ کێشەی تەندروستیشی نەبێ خۆی مرتاح نییە دووەمیان تەرکیزکردنیان بڵێن فۆکەسکردنی ڕێکخراوەکان هاوڵاتیان دەستگاکانی ڕاگەیاندن زیاتر لەسەر ئاوارەیە کاتێک حالەتێک هەیە لە ناو کەمپێکی گەورە بە ڕەنگە بە هەزاران هاوڵاتی ئاوارەی تێدایە بەڵام حالەتێک ئیبراز دەکرێت لە کاتێکدا ئێمە ئەگەر مقارنەی بکەین بە هاوڵاتیانی خۆمان ڕەنگە ئەو کەمپە نەگاتە نیوەی ژمارەی و ئێمە لەو کەمپە دانیشتینە نەگاتە نیوەی ژمارەی گەڕەکێکی شاری هەولێر بەڵام من بە دڵنیایەوە پێت دەڵێم خزمەتگوزاری تەندروستی بۆ خوشک و برایانی ئاوارەکان ئێمە نەچینە سەر حالەتەکان حالات هەیە ڕاستە ئێستا من دێمە سەر ئەو ڕوونکردنەوەی ئەو بەڕێزانیش باسیان کرد بەڵام بە شێوەیەکی گشتی خزمەتگوزاریەکان زۆر زۆر باشتر دەتوان بڵێم باشتر لەوەی کە لەناو گەڕەکەکانی شاری هەولێردا پێشکەش دەکرێت بەڵام دکتۆر بەحسە شتێکی کرد مەسەلەن کاک دڵبخوێن بڵێ ئەگەر حالەت هەنە بەڵێ حالەت هەنە ئامادەنە لێ خۆی کاک دڵبخوێن من دەمویست ئەوە بۆ جەنابت ڕوون کەمەوە چونکە شێوازی تێکەڵمان کرد نەشتەرگەری و کەمپ و بەڕێزیان دکتۆرن هەمویان دەزانن لە خزمەتگوزاری تەندروستی سەرەتایی هەیە، دوانی هەیە، سیانی هەیە، فەوقە تەخەسوسی هەیە. ئێمە دەتوانین یەکانە و یان بڵێین سەرەتایی و دوانیەکە لە ناو کەمپەکان وەکو ئەوەی لە ناو گەڕەکێکی شاری هەولێر یان لە قەزایەک لە ناحیەیەک بەڵام نییە فەوقە تەخەسوسی و ئەوەی کاکتۆر باس کرد قەستەڕە و فەتحی سەدر و نەشتەرگەری دڵ لە ناو کەمپ بکرێ یان نەخۆشخانە دروست بکرێت لە کەمپ چونکە لە ڕووی زانستیەوە تۆ دەبێت خزمەتگوزاری تەندروستی سەرەتایی خۆشبەختانە کۆنترۆڵ کرایە لە نەخۆشیە گوازراوەکان و هەموو ستاندەردەکان نزیکەی زیاتر لە 15 پرۆگرامی خزمەتگوزاری تەندروستی لەو کەمپانە هەیە بە تایبەتی ئەو کەمپەی ئێمە ئێستا تێدا دانیشتین 56 پزیشک و کارمەندی تەندروستی تێدا کار دەکات بە 24 کاتژمێری و هەموو ڕۆژ لە هەفتەیەک ئەوان ئەو حالەتانە ئیحالە دەکەن کە. ئێستا زۆر کەم بۆتەوە ئیحالەکردن بەهۆی ئەوەی کە زۆربەی پرۆگرامەکان هەیە و باری تەندروستی بە شێوەیەکی گشتی باشە ئەو حالەتانە کە پێویستی بە نەشتەرگەریە پێویستی بە داخل بوونە نووستنە یانیش پێویستی بە مانەوەیە لە نەخۆشخانە یان هەندێک فحوساتی گەورەیە وەکو ئیکۆی دڵە یان قەستەرەیە نەشت ئەوانە هەمووی پێویستی بە یان trauma با بڵێین چ پێ دەڵێن حادیسە بەربوونەوەیە شتێکە پێویستی بە داخل بوون هەیە و لە ناو شار طبعا کاک دڵخۆ ئێمە زۆر لە بەرنامەکان باسمان کردو ئێمە بە شێوەیەکی گشتی ئاوارە و پەناهەندەکان بە شێوەیەکی گشتی لە سەتا چلەوە دەست پێ دەکات تا سەتا 70 یعنی کەمترین نەخۆشخانە کە ئاوارە و پەناهەندەی بۆ دەچێت من باسی نەخۆشخانە حکومیەکان دەکەم باسی کەرتی تایبەت ناکەم بەڕێزیان باسی نەخۆشخانە ئەهلیەکانیان کرد من باسی کەرتی گشتی حکوومەت دەکەم کە بە خۆڕاییە و بەلاشە. 40% کەمترینە. هەندێک نەخۆشخانە هەیە دەگاتە 65% 70 بۆ نمونە نەخۆشخانەی منداڵان یان نەخۆشخانەی نانەکەلی بۆ نەخۆشەکانی خوێن و شێرپەنجەیە و بەو شێوانە یان شوشتنی گورچیلەیە. ئەوەی کە ئێستا ئێمە باسی دەکەین ڕاستە هەندێک خزمەتگوزاری هەیە ڕەنگە ئەگەر بێت و لە کەرتی تایبەت لە نەخۆشخانە ئەهلیەکان ڕەنگە ئەوانیش نەتوانن هەمووی بۆ هەموو ئاوارەکان بە خۆڕایی بکەن بەڵام بارە گرانەکە و ژمارە زۆرەکە لەسەر حکومەتە و هەردەم ئێمە ڕێنماییمان کردووە کە ئاوارەکان، پەناهەندەکان، خوشک و برایانی ئێمە بە تایبەتیش کوردانی ڕۆژاوا دەبێت ئەولەویەتی بدرێتێ و لە نۆڕەکانی نەشتەرگەری و شێوازی خۆڕایی ئێمە ئەگەر پارەی نەبووە خۆت دەزانی لە حکومی پارەیەکی ڕەمزی ئەویشی لێوە ناجرێ بە تەواو خۆڕاییە مەسلەی ئەوە لە بەنسبەت نەخۆشکان بەنسبەت هەندێک مزمینە ڕەنگە لە کەمپەکان لە ماوەی ساڵی ڕابردوو هەندێک کێشە بووش بۆ ماوەیەکی کورت ئەویش کێشەیەکە بەستراوەتەوە بە چونکە ئەوەی ئێستا ئێمە باس دەکەین کاک دڵبخوێن ئێستا ئێمە لە یەک کەمپ دانیشتنە لە کۆی هەموو کەمپەکان هەموو کەمپەکانیش بەشێکن لە هەموو ئاوارەکان لە ناو شار. نمونەیەکە بەڵێ نمونەیەک. ئەف نمونەیەک یانی باز ئێمە کۆمەڵێک قەیرانمان هاتە سەر هەر لە بیدایەتی 2014ەوە قەیرانی دارایی قەیرانی شەڕی دژی داعش ئەو هەموو و قەیرانی ئەوەی کە ئێستا کە بەغدا کەمکردنەوەی دەرمان و پێداویستی پزیشکی کەمکردنەوەی یان بڵێن نەبوونی دامەزراندنی نوێ بۆ ستافی تەندروستی. دکتۆر ئەزی وەرم ببورن ئەزی وەرم. ئەگەر ئەوەی حەزم دەکرد لەسەر تعدیل شهادەکە باست کرد طبعا لە هەموو دنیادا دەبێت کەسێک کە لە وڵاتێکی ترەوە دێت دەبێت شهادەکەی تعدیل بکات تاوەکو تۆ بتوانێت ڕێگەت پێ بدرێت دەست لە نەخۆش بدەیت بۆیە ئێمە هەموو تەسهیلاتێک ئاسانکاریمان کردووە بە بەردەوام ئێمە وامان کردووە ئەو ماوەیە بدەینێ کار بکات تا تعدیل شهادەکەشی دێنێت و بەڕێزیان دەزان لە کەرتی تایبەت چ لە نەخۆشخانە ئەهلیەکانی ئەمریکی و شیفا کارئاسانیمان کردووە و هەردەم پێمان گوتنە و بە سوپاسیان دەکەین ئەوانیش ئامادەیان هەبووە لە کەرتی گشتی لە حکومەتیش بکەن و هەندێکیشیان کار دەکەن لە حکومەت. باشە دکتۆر ئەزی وەرم سەر دی نەخوەشان کی نەخوە کی بوو لەوێ دەرێ ez بار دکم خانمەک هەبوو نەخۆشیەکە تێ گران هەبوو میکرۆفۆن لە کو دەرێ بێت زەحمەت نەبێ میکرۆفۆن بدەی هەما بە کورتی ji ber ku zemanê me kêm maye em dixwazin zemanê mayê jî bidin we teslîmî we bikin hûn kerem ke çi meseleye Êvar baş kak Dilbixwîn û Hema yekser ha yekser bikevin nav spas ji bo qenatê Rodaw. Rabe ser xwe zehmet nebe. Kak Dilbixwîn keça min ev çar salê wê nexweşiya Ew keça te kêleka te tu jî rabe ser xwe. Ev çar salê wê yanî cîk nema li Hewlêrê û min nebir ser textorê çava. Dawiya dawî dibê ille zer'a qereniyê jêr dibê. Zer'a qereniyê îmkaniya min nagihê. Yanî her du çavê wê ne her du çav in û îmkaniya min tê tune. Yanî kêleka doktor rûniştiye. Doktorê diyar doktor Doktor diyar doktor diyar ara mualeca wê nadike. Çi ji we re lazim e? Hûn dixwazin çi? Emelî jêr lazim û emelî giran e. Ez dikarim. Emelî lazim e giran e. Çi qas pere lê dare? Emelî dibe her çavek teqrîba 40 45 wereqe dikelifin. Yanî 45 wereqe 4500 dolar. 4500 dolar. Her çavek. Her çavek. Her çavek. Her du çav 9000 dolar lazim. Hûn geriyane dezgehên dezgehên însanî tenduristî xêrxwazî qet alîkarî. Ti ciya negeriyane hew vayê. Emelî çê bibe wê emelî bikin wê binecihe dibêjin. Ê walla va textor diyar vaye min ew mualeca wê diko ew dibê inşallah wê binecihe. Baş. Em ê doktor diyar dibîse doktor diyar dibîse piştra doktor em ê biçin biçin nexweşê din jî bigirin. İnşallah çê dibe. Belê. Hinek ji dûr hatine li vê derê belê ka mîkrofonê zehmet nebe. Kerem. Kerem. Yekser ha. Silav silav negeregin. Silavê we gihîştine. Yekser bikevin wan mesela. Ev nesaxî kîmyayî pê re ye. Dermanê kîmyayî. Ji 2013 de moyê anî Hewlêrê meşfa Nana Kelî derman danê yê sê sala. Ev sal û pênc meh dere Nana Kelî dibê em derman nadin Sûriya. Nadin Sûriya. Kîjan nexweşxaneyê ji we re gotiye? Nana Kelî. Nana Kelî li vir e, li Hewlêrê. Nana Kelî li vir e. Li Hewlêrê. Doktor Saman li wê derê. Derman heye dibêjin? Derman heye dibêje istihqaqê Mûsilê ye, istihqaqê niza ku ye, ê we ê Sûrî em nadin we. Mudîrê Nana Kelî dibê em nadin Sûriya. Mualecê kîmyawî jê re. Mualecê kîmyawî ava. Teqarîrê wê ev îsal 20 salê wê. Minezamê minezamê mesuliyete Minezame. Minezame ji te bide birîne. Dermanê te bide birîne. Gişî bide birîne ji te re. Ez dibêm ez derim minezamê minezame tişkî ji min re naxe destê me. Dibê ew îşê me ne jî. Hûn çi dixwazin? Em derman dixwazin. Em tişkî naxwazin. Derman tune ye li seydeliya. Derman eg em bînin deh 12 wereqe her meh. Yani 1200 dolar. Hezar, 1200 ew jî qaçax e. Ne nîzamî ye. Lê ene kîmyayî ye. Tune ye illa nanakelî. Û li Sûrî tune illa li Beyrûnî. Tu nikarî herî Beyrûtê, dikarî herî Beyrûtê. Beyrûnî na. Beyrûnî nikar, wê çaha her Beyrûnî. Bê Şamê yanî. Şamê, a. Baş. Ka yek ji te gençtir hebe keşke ke wisa yek tune li mikrofonê bigerinê tu. Zehmet nebe. Belê, kerem. Spasiya qinawa Rûdaw pêşî de dikim. Ez wek xelkekî Rojava Kurê min navê wî nexweş Ramî Ce'fer e. Min mualeca wî li Sûrî qeder el îmkan kiriye, îmkaniyat tu tiştê de nîne. Çareserî nikariye ser berê min de hikûmeta Herêma Kurdistanê. Min asteng ji vê riyê de dîtîne bes ew jî ne mişkil e. Bes ez dawedariyê dikin cîhatê berpirs wek tenduristiya Hewlêrê wek cihên berpirs bikarin navê êşa wî jî nezef dîmaxî teşewih şiryan ye. Ey lehza muaridê xeterê ye hesbê emrê wî 16 sal e. El vê derê ev derfeta hewe dayî me û me karî em vê dengê bigihînî hikûmeta Herêma Kurdistanê riya Rûdaw û dehwa çareserkirina vê nexweşiyê û ev nexweşî jî tixtor bêje ey lehza qatil e û me nikariye em nexweş bigihînî vê dera hûn lê amade jî bî. Û spas bo hewa û bo doktorê Rojavayê li vê dere û munazematê rûniştî bikare çareserî giş vê meselê re bibî. Spas bo hewa. Serçav Doktor gudarî dikin mesulê tenduristî deqakê ema li vê derê ev xanima dayika me li vir e bira zehmet nebe. Te nexweşî yadêt nexweşî. Erê walla bavê min nexweş im. Mikrofon kamera nikare were cem. Tu dikarî rabî ser xwe. Dikarî rabî ser xwe. Bi zorê. Eger ji te re ne zehmet ba ez dinê gopal dest te dê. Ji bo tenê kamera te bibînî. Kerem ka bêje. Mesela te çi ye? Nigê min sikerî zuha bû. Emeliyat her emeliyat Divê mekrofonê nêzik bike. Her emeliyat 75 hezar nigê mir divê. Nigê min xerabe. Dikarî werî vir deqeyekê ji bo ku em deng de de ne te nabînê kamera te nabînê ya dî ana vê wer vê derê were vê derê. Kamera al vê kamera re deng. Al vê kamera re deng. Al vê kamera re deng. Mesela te çi ye? Binê tixtor hemû li vir in. Mudirê mudirê tixtoran li vir e. Tixtor vê derê ne. Mesela te çi tu ji ku derê? Ez vê derê me. Na tu ji xelka ku derê ya? Ez Amûdê me. Ser çavan. A vê vê kamerê re deng. Ev lamba sor li ser. Nigê min gelkî zuha bûn sikerî. Her nigekî emeliyat texriya jêr dibe ku her yek 75 hezar e. Qeweta min nagê. Mualece dikin derman jêr tune. Divê mualecakê tişkî ji min re safî qurbana rihê te min textor. Ez ne textor im, textor li vê derê. Erê na. Textor hemû li wir in. Sikerî ye. Şekir e. Û nigê min zuha bûne. Yanî ku çê nebe wê çi bibe? Wê qut kin dibî? Na ne qut Xwedê neke. Divê bixeyirînin her nige bi 75 wereqa. 75 wereqa yanî 7500 dolar. Ez nizanim. Û qeweta me tune, wed'ê me taban. De baş. Divê divê misaadakê. Ha kerem ke. Hem ev wê werin deqak. Dikarî ev ez da deqeyekê deqeyekê. Hûn bi hev re ne? Ha ser çav. Deqakê bira ha kerem ke. Birekî. Birekî. De ama rabe ser xwe kamera were bike. Zilamê min nexweş e ev nexweşiya hal qirkayî de ye û kesî me şixulkar nîne û bi xwedê textor nikarê herê ser textor yanî wed'î nexweş e. Bêje. Ha mesela zilamê min nexweş e nikarî biştexilê ev qirka wî na nexweşiyê lê daye. û kesî wî şixulker nîne û em hemike pêşeş keçikê min in û kesî wî şixulker nîne. Û nexweş e. Nizam hûn jî mesele fêm dikin çawa ye? Qirik problema qirikê heye? Erê ev na hemû jê kirina. Tu çûye tixtor? Me Şamê emelî kiriye. Li vê derê tu çûye tixtor? Tamam, Mesele. Zanê bavêm ev bû pênc salî. Bavê te? A bavê min e. Pênc salî Sûrî me bire misteşfê emeliyat seratan pê re bû. Emelî çêkirin me kîsê xwînê danê kir û nekirin xwînayî nesekinî. Dextoreke anîn rayî îna her du emelî çêkirin. Vê cilvê dê derman bi rastî derman yek car nadinê de hê nedanê de. Yanî kêm cara çik dikin pê re. Û em dixwazin nû mesen dermana bidinê ya mesen dextor in lê meyzênin. Bi rastî wed'ê wed'ê wa jî gelekî nexweş e. Nevçiya şeş ez keçikî îna yani weke bêxweyim gelek in. Em dixwazin mesen Em nizanim der, dermanê vê li cem we peyda dibe ev mişkile. Em piştre doktor em ê piştre werin cem. Mikrofonê.